Em ê biçin mêvanê xwe yê stûdyo derbarê her vê mijarê de mêvandariya Hisên Neso, çalakvanê siyasî û parêzer me re li stûdyo. Berêz Hisên dembaş, xêr hatî bo stûdyo Arkê. Destpêkê de Hewlêr yek hat girêdan, paşî Hewlêr du, niha li Duhokê jî karên wisa bi rêve diçe. Tu weke çalakvaneke siyasî û parêzer lê vê yekê çawa dinêre? Zor spas kek. Destpêkê bejna xwe ditewînin ji bo giyanên şehîd û pakrewanên Kurd û Kurdistanê. Silav û rêz ji pêşmergên Kurdistan û şervanên Kurd ji Zimar ta Kobanê. Silav ji hêzên hevpeymanî bi taybet Amerîka. Bi rastî kek Cîhad eva wek di rapor de jî hatî xuyakirin eva cara siyemîn e hêzên Kurd li hev dicivin, du cara li Hewlêr eva cara siya li Duhokê. Hêviya me hemiya hêviya miletê Kurd niha ji Kobanê ye ji Efrînê ta Xaneqîn li çeverêya vê civînê ne li benda vê civînê ne. Baweriya min qenaeta min ev civîna Yanî a talî ye bi nisbe ji me Kurda re. Nefret zehmet e li ser Kurda. Îro em di şerê hebîn û tunebîna miletê Kurda ne. Şerekî taybet e. Wicûdê me mustehdef e. Ne tenê partiyak mustehdef e. Ne li vir û ne li Kurdistana Sûriyê. Hemî Kurd mustehdef in. Ger îro em li hev nekin, mana tu ti carê din em ê li hev nekin. Hêviya me hemiya bilind e hêviya me. Em Vê carê vê carê çi dibe çi dibe sedem ku li hev werin yanî her du carê dîtir jî Sedem wek min bi te re got. Heta bi imza jî hatiye kirin paşî li ser erdê jî binê nehatiye cêbecêkirin. Yanî îro heger em bijin zemîna ku guncaw e yan munasibe ji bo vê yekê heye. Rast e, mesele ne di îmzeyê de ye, îmze mesele di cîbêcêkirina wê îmzeyê li ser erdê ye. Kek Cihad, ge îro em li hev nehatin û îro me li hev din nekir, hîro namîsa Kurda li ber ninga diçê. Jinê Kurda bi seda û bi hezara çûn. Erdê Kurda çû, mentiqa Kurdî bi temamî Kobanî 384 gund çûn. Ge îro em li hev din nekin, bi rastî ez ê tiştê dilê xwe bêjim, tiştê dilê her yekî Kurd bêjim. Tarîxê lanetê li me hemiya bînê. Belê. Bi rastî lanetê li hemî siyasetên Kurd, siyasetmedarên Kurd, li hemî rewşenbîr û li hemî kesê wê bînê. Îro em li hev nekin, lazim e, lazim e sibeyînê di vê civînê de dawa lêbûrdinê ji vê miletî bikin. Ev mileta, ev qiyada maneto ne mistehil e ji vê miletî re. Îro wek ez dibêjim hebîn û tunebîna miletê Kurd mustehdef e. Ger îro em li hev din nekin, zemîn hatê guhertin, zerf hatê guhertin, ma bina Hewlêr û ma bina vê wê hingê DAIŞ tune bî, ev şera tune bî, zerfê zerf muxtelîf bî. Berjewendiyên hizbî gi îro dîsa ewna bi ser kevin se, bila baş dizanibin DAIŞ ne şerê partiyakê dike û ne ê dudya dike, ne ê partî dike û ne ê Ez ê perekê dike. Em ê werin li ser vê mijarê. Ez bawer im niha hêla me bi Nafî Beyro, endamê Mekteba Siyasî ya PDK-S'ê li Duhokê hatiye girêdan. Kak Nafî dema te baş min pirs kiribû derbarê vê yekê de. Te nêrîna Berêz Hisên jî dî derbarê vê yekê. Dibêje heger vê civînê de hûn li hev nehatin dibê lêborîna xwe ji gelê xwe bixwazin derbarê vê yekê de. Hûn çi amajeyê didin milet ku ev civîn wê bi ser bikeve? Destpêkê silav ji te re û ji mêvanê te re û temaşevanê karkê re. Bi rastî ez danûstandin ku îro çê dibin û mercên ku Kurdistana Sûriye û him Başûrê Kurdistanê tê re dibûrê ku tûşî hebûn û tunebûnê dibê kêşeya gelê Kurd ku êrîşeke ji aliyê van grûpên tundrew û dewleta Îslamî DAIŞ ve êrîşê her du aliya dikin. Pêdivî ye ku em bi giringayî ser va danûstandina bisekinin û hem herêkeftina Hewlêra êkê û tefahumatê ku bi şêr re çêbûye ji xwe re bêxine bingeh. Ji ber ku di îtîfaqiya Hewlêrê a yekê de bi rastî çiqas wê çaxê astengî û zehmetî jî hebûn lê vêga vê astengiyê ku tê Kurd bi giştî li ber tinebûna sebaret van êrîşê tundirewan li Rojava û Başûrê Kurdistanê. Ji ber evê yekê jî divê ku ev danûstandin bi encamekê derkevin bi heqîqet. Û eve tiştê ku me lemis kirî ji her du şanda, şandê Encûmena Niştîmaya Kurdî, şanda Tevdemê ku hatine bi heqîqet dixwazin bi encameke ku bibê cihê razîbûna her kurdekî li her cihekî lê bên ji ber ku li hemî devera îro çavnêrê va civata ne. ku bi tiştekî derkevin bibê cihê razîbûna miletê Kurd bi giştî û em bigin bibin xudanê biryarekî ya siyasî, mewqifekî ya siyasî ji tehalfa diwelê jî bidine xuyakirin ku em Kurd li Rojavayê Kurdistanê tewecehek me ya siyasî yek rêz heye û em karibin xwe esas xwe bikin ku em xudan rol in û em karin hemberî Belê, yanî îro Îro reşnivîsa ya ya her du her du aliyên encûmenê ya tevdemê hat pêşkêşkirin. Di wê reşnivîsê de çi tê de çi hatiye? Tu karî ji me re hinek xalê wî bidin xuyakirin çi tê de hatiye gotin? Sê xalê sereke hene yê ku her du rastî şand li ser giftûgê dikin û danûstandkinê ew ji yek jê û tewecehek siyasî muwehed hevbeş hebe serbarê şoreşa Sûrî û Ev tehalifa duwelî çê bûye ku dijî DAIŞ be çi li Rojavayê Kurdistanê em xala duwe jî hêzek eskerî, leşkerî hevbeş çê be di navbera her du encûmena de û ya dîtir jî çawa wê Encûmena Niştîmayê Kurdî beşdariyê di rêveberiya Rojavayê Kurdistanê de bike yanî. Niha guftugo bêhtir li ser her sê xelekê sereke ne yanî. Wên me zî pirsa xwe ya destpêkê jî vekirî. Hûn çi amajeyê didin gelê xwe ku ev civîn wê bi ser bikeve? Eger em li ser vê xalê çi em bijin amajeyên erînî hene ku ev civîn bi ser bikeve, her du alî li hev werin ne weke Hewlêr yek û du be. Min ji got ji te zaf yanî kirin yanî nisbetî Hewlêr yek û tefahuma tê fişen re çêbûyî ewa Kurd wê çaxê rastî astengî û zehmetî û nexweşî hebûn lê vê gavê zehmetî û nexweşiyê ku vê gavê tûşî Kurda li her dereke lê bin bo meselek dijî proşeyî neteweyê Kurdî ji ber evê yekê ji her leyanekê hizbî tê xwestin ji her ji encûmenê ji serdemê dev ji Mesalihên hizbî, berjewendiyên şexsî bigerin û li tiştekî hevbeş bigerin, bi hevdu re karekî bikin ku karibin bibin xwedî rolek Rojavayê Kurdistane, bibin ew muaradeya mu'temid ku ku quwata halefa duwalî karî îtîmadê li ser wa bike li ser erdê weke ku çawa pêşmerge hatin îtîmadkirin li Başûrê Kurdistanê. Ji ber vê yekê ji me hemû re jî giring e ku em tenazulê îla heddin me ji tişt nabikin, em li wan tiştê xîlafê ku di qebîla me de em dev jê bigerin û em tefehumat me bigerin tiştê ku me li hevdu Digihênê hevdu û kêşeya kurdî anku hiqûqê kurdî di Sûriya bê de cîbicî bike. Yanî bidin xwe de rolek çi di hundirê îtîlafê muarada Sûrî de bê, cem ber dewleta tehalifê de bê ku ew îtîmadê li ser me bikin. Yanî û bi tevî wextê ku em karibin vê nezîna siyasiya yekrêzî peyda bikin, em ê karibin tiştê ku em jî bixwazin îmla bikin çi li aliyê îtîlafê bê çi li aliyê Vê tehalifa duweliya dijî DAIŞ bê yan. Belê belê gelek spas bo Nafî Beyro endamê Mekteba Siyasî ya PDGS'ê li Duhokê te me re bû gelek spas. Kak Hisên ez vegirim aliyê te heger tiştek li ser axaftinê hebe nerîna te li ser axaftinê û çi ye? Xwedêkek Cîhad wek min gotiye îro her du layan lazim e tenazulê ji hev re bikin. Tenazul ne tirs e, tenazul mêrantî ye, tenazul lehengî ye. Ger mêrantî pê re tune bê, wê nikaribe tenazulê bike. Tenazul tu ji birayê xwe re dike ji bo berjewendiyên bilind yên miletê Kurd. Îro ew tenazula îsbat bî, şerê DAIŞ îsbat kir, yek hêz, yek quwet, me çiqasî quweta wê bi hêz bê, nikare bervedaniya menat deverên Kurdî bike. Em hemî bi hewcetî hev ne, em çendî biçin bên di dawiyê, Em kê werin ba hev. Yanî tu behsa heger em bijin kêmaye bikin, tenazula bikin, kî bila tenazul bikin heger em bi nav bikin? Her du layê bikin. Her du alî. Her du alî bikin. Le le yumkin ez te bi hev re digel hev rêkewtineke çêbikin, ez hemî tiştê xwe bi cih bînim, tu tiştê xwe bi cih nêne yan jî tu tiştê xwe bi cih nê ez tiştê xwe bi cih nênem. Rêkewtin dike ber hev di were tenazul bike ji ber wek ez dibêjim ji bo berjewendiyên bilind yê miletê Kurd. Îro min got jî. Şerê rûmetê ye, şerê hebîn û tunebînê ye. Îro tenazul nebê se girt berjewendiyê xwe bigire. Ev ev civîna dihonî bi rastî kar jê re belkî mangek du mangek kar ji vê vê civînê re dibe. Ez dixwazim vê bizekinim yanê. Yanê cenabê serok tevî wedayê ew tê de, şerê Kurdistan tê de, mala xwe û qesra xwe hêştiye li konekî li ser sengera çepera, Berevedaniya miletê xwe dike, hemû we tişta hemî dihêle û tê civînê ji me re çêdike. Ma em jî qe rîmet û namûs bi me re tune ye, em jî vê nizanin yanê. Yanê rastî. Belê. Yanê bifikirin, siyasetmedarê me jî bifikirin înî ma rûmet me re nîye. Hev her carekê serok tim serokê hebe bi destê me bigire me bîne ba hev. Em ê bi xwe nikaribin ti carê li Efrîn ya li Kobanê ya li Qamiş li hev de bicivin. Îro. Îxtîbar. Îxtîbar, hebîn û tunebîna Partiyê Kurdî li Sûriye. Tişta wa wa dikişîne ku li hev werin vê carê çi ye? Tişta dikişîne tiştên ji berî we hebîn, dîtinên çêbîna, bi rastî ez vê min got jî, roleke Partiya Yekîtiya Demokrata Kurd zor di vê derê de hebî. Sekreterê wan Şêx Alî du cara cenabê Serok Mesûd Barzanî dît ji bo vê, du sê car bi endamên Mekteba Siyasî bi Cemîl Bayik re danişt. Ger tiştin tune bana ekîd em nedigihiştin vê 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 civînê jî. Yanî ge erêniyek mebdeî tune bana em nedigihiştin vê civînê jî. Lê wek heta niha tê xiyakirin ez nabim ez mutefeil me lê lazim e em mutefeil bin. Lazim e em hêviyê xwe qut nekin. Bilexes her du layîn jî zanin hêzên navdewletî piştgiriyê nadin me û la yimkin li paş me bisekinin. Ger em her du nebin yek hêzek me hevbeş tune bê. Hêzên navnetewî çekan nadin me, silaha nadin me. Îro demê silah dane Kurdistanê, Kurdistana Başûr nedan Partî Demokratî Kurdistan yan Yekîtî Niştîmanî Kurdistan. Dan Hikûmeta Herêma Kurdistan ji bo vê zanibin. Gem hez dikin dostên me hebin, li derve hebin û xelk bal piştiya me bigire, em ê bi yek bin. Kobanê ne meseleyê ketinê neketinê kek Cîhat, cografya Kobanê tu zanê. Kobanê bikeve çawa carek din ev miletê vegere Kobanê çawa? Şengal ket, milet vegerî Zimar, Zimar ket vegerî Duhokê. Carek din tekonî hêrîş bikira te vegere cihê xwe. Bes îro 200,000 kesên Kobanê derketin welatekî din derketin Tirkiye. Derdora Kobanê mesafetê 100 kîlometr DAIŞ e. Em ê çawa vegerê? Yanî îro îro gi Kobanê me hîfaza ser wê kir me kir, me nekir Kobanê ket cografya Kurdistana Sûriyê hat guhartin. Bila kes bawer neke carek din ê vegere Kobanê û ê kantona ji xwe re çêbike yan jî ê mintîqa ji xwe re çêbike yan jî hêza ji xwe re çêbike qanûna derxîne. Belê. Pirsa dawî Berêz Hisên Eso çi hêvî û omêdê te li ser van civîna heye ku tiştekî bi ser bixin? Carek niha jî min got keke hêviyê însan bê hêvî nabe. Bê hêvî bibin berdewam nabe, jiyan berdewam nabe. Hêviyê me her dem ê hebe. Hêvî û garantiya vê îctîmaê tiştek bi ser keve girêdaye bi kurdiyetiya ew kesinê civîn de. Ger kurd bin rast kurd bin ê bigîne netîceyakê. Ema ne kurd bin nagîne netîceyakê û spas ji wan re wek min gotî bila derkevin bêjin em ne em dawa lêbûrnê nedikin em ne liyaq vê miletî ne. Ev miletê bi sedan sal e berxweda û şehîda bi bi hezaran şehîd dan. Îro ev qiyada jî ê vê ew ê bike berjewendiyên hizbî ê bide bêş berzewendiyên gelê kurd ewa ne mistêr. Belê gelek spas bo berêz Hisên Neso çalakvanê siyasî û parêzer. Ti me re bo gelek spas.